Em ê niha bêjin Dilbixwîn ev nûçe ji ku derket, ev çi mesele bû? Mîvanekî me heye li stûdyo Remezan Kizil ku heta tu nebêjî mixtar kesek nas nake. Ew serokê Kulûba Dal Kurdê ye li stûdyo mîvanê min e, ji Swêdê hatiye. Kek bêjim mixtar bêjim kek Remezan hema tu bi xêr hatî. Heta nebêjin mixtar kesek te nas nake. Dixwazim ji vê dest pê bikim. Gelek ciwanên Kurd li Ewropa hene, di nava tîmên mezin yên Ewropa de dilîzin. Hûn weke dal Kurd yên Kurdên Sûriyê jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Ciwan in hûn qet difikirin we li wan pirsiye pêwendî we bara danîne îmkanên we hene ku hûn bara bikevin pêwendî bibin cem xwe weke Kurd? Gelek spas û berî gotinê xwe bêjim rêz û silav ji bonî temaşevana. Bi rastî jî ke wextê ku me dal Kurd çêkiriye û heta evro ew fikrandinê me hene li ser xebatê me hene li ser têkildarî me ava kirine me hej ciwanê Kurd heye û me bi we re têkilî heye lê ji bonî ku tu ciwanê Kurd karibe li yek qulûbê ya jî yek tîmê kom bike divê tu bersiva xwestinê wa bidê pêwistiyê wa Go qulûbê dî didin, ti jî ki erkê te ye ku tu li qasî wa bidê ji bonî ku tu karibê ciwanê Kurd bênê dal Kurdê. Ji ber her kes kariyêrekî wî heye, her kes armancekî wî heye. Divê ti jê re amadekarî bikê ku karibê li cem te jî kê bigihê wa armancê xwe. Îca em berî niha li jêr dileystin. Em îsal hatina Lîga Dido a Swêd û îsal jî kê armanca me ew e ku em derkevine Lîga Super yanî ya herî jor û ji ber wê jî kê hem di aliyê derfetî de hem jî kê di aliyê astê de îro em xwedî wê derfetê ne ku karibin wana kom bikin. Qet ciwanên me yên Rojavayê Kurdistanê nêzîkî we bûne, we xwe nêzîkî wan kiriye, qet hatine cem we? Yanî têkilda em bi we re gelekî têkildar in û me hey ji wa jî kê heye û em her tiştî bi yek carê nikarin kom bikin lê me wek biryar heye. Ku di Dal Kurdê de ji ber ku em Dal Kurd qulûbekî neteweyî dibînin, Kurd û Kurdistanî dibînin, ew weka erkekî xwe dibînin û biryar me girtiye. Di Dal Kurd de her çar ji her çar beşê Kurdistanê leystikvan yanî yarîzan di Dal Kurd de yarî bikin, ji bonî wê jî xebatê me hene. Hûn difikirin ku ciwanan perwerde bikin yanî meselen weke dibistanekê weke akademiyekê ava bikin çê bikin wan ciwanên Kurd bibin cem xwe û Niha dal Kurd profesyonel lîstikê profesyonel amade bikin? Belê. Îro di dal Kurd de 12 tîmê ciwana hene. Yanî ji xeynî tîmê wê mezin ê ku di lîga dido de dileyîzê bin war re Ji emrê yanî temanê şeş salî û heta 18 sala 12 tîmê me hene. 320 ciwanê Kurd tê de dileyîzin. Lê ê me ji meha yek ya vê salê de biryara me heye. Em sê akademiyê futbol ê dal Kurd çêkin. Di do li Kurdistana Başûr, yek li Hewlêrê û yek Duhokê û yek jî ki li Swêd. Û em karibin hem ciwanê Kurd perwerde bikin, disiplîn bikin û di warê sîporê de û di warê qereqtêr de, di warê ez bêjim perwerdê de, di warê disiplîn de em karibin û di warê got wana karibê bixê yarîzan. Îca me li Swêd ber xilasekê ye û ji bonî Başûrê Kurdistanê jî kê me bingeha wê xilas kiriye. Yanî em ê li gorî şert û mercê sîstema Swêd em ê li Kurdistanê akademiya ava kin. Ew jî kê ez karim vê bêjim ji meha yekê de birêz Kawa Jûnat û birayê xwe Sewrî tevlî dal Kurd bûne. Bi wê sebebê dî jî hinek derfedê me zêde bûne, hinek diyalogê me hatine çêkirin. Em dixwazin ku hinekî wê sîstema ku li Swêd heye bên Kurdistanê. Gelekî spas. Ji we re serkeftinê dixwazim. Careke li Swêdê bûm. Dema ku lîstika we dest dest pê dikir kesek li derve nedima her kes çû pêşiya televîzyonê li maça Dal Kurdê temaşe dikirin. Zor spas Remezan Qizil Serokê Kulûba Dal Kurdê mîvanê min bû. Spas xweş. Min et xweşî da.